Di wê demê de min di mejiyê xwe de biryarek da. Min wer got, min got rojekê di civînak fermî de gerek ez bi zimanê dayika xwe tiştna bibêjim. Di wê demê de ez jî di zîndanê de bûm. Malbatê me dihatin dixwestin hevdîtina me bikin. Lê zanîbû bi zimanê dayika xwe bi me re bi tişkî bêjin em ê lêxistinê bixwin, zulmê bibînin, îşkencê bibînin. Ji ber wî hawî malbatê me bêdeng diman. Rastî me car carna me digot dayê tu çawa yî? Ji ber çi me digot? Me digot bira bi dilsarî, bi dilşikestî malbatê me neçin malê xwe. Me zanîbû ku ji bo ku hûn çawa yî em dibêjin bi hezara lêxistin û dara em ê bixwin. Lê rastî me digot.